کۆڤارا بیرنەبوونێ. بیرنەبوون کۆڤارێکە هونەری، چاندی و لێکۆلینی یا کوردên ئاناتۆلیا ناوینە. پرانیا مژارên کۆڤارê li ser Kurdên Anatoliyaya navîn ziman û çanda wan e. Kovara ku ji sê mehan carekî derdikeve, ji alî weşanxaneya APCva tê çapkirin û weşandin. Hejmara 66 a kovara bîrnebûnê derket. Divê hejmarê da çend nivîs. Rohat Alakom bi sernivîsa romaneke Orhan Pamuk da, Kurdên Stenbola nû da romana Orhan Pamuk di serê min de ecêbiyek dide nasîn û şîrove dike. Nuh Ateş bi du pêkenî serhatiyên ji gundekî Anatolyayê bi devoka Şêx Biziniyan nivîsiye. Jordan bi têbîniyek kitêba Rohat Alakom ku wê payîzê bi navê Dîroka Kurdistanê di çapemeniya Swêdî da derketibû dide nasîn. İsmaîlê Şêx Bizinî bi sernivîsa qisse gewretit gotinên mezinan bi devoka Şêx Bizinkî nivîsiye. Xizan Şîlan bi helbesta Dara Hêviyê, Kemal Harımcı bi navê Xerîbiyê û Seyfî Doğan bi navê Wegere helbestên Kurdî nivîsîne.